Dayik û bavê leşkerekî Ukraynî ku heftiya borî di şerî de giyanê xwe ji dest da li vir amade bûne da ku kurê xwe yê êkane li bajarê wî Boyarka bin ax bikin. Leşkerê 22 salî bi navê Danîk Lisenko li bajarê Kremîna yê rojhelata welat di encama hêrişek mûşekî de canê xwe ji dest da. Я тут сьогодні, тому що це Ez îro li vêrê me ji ber ku ev e karekî hindik e ku ez dikarim bo vî xurtî bikim û rêzê lê bigirim. Ew tenê 22 sal bû wekî kurê min bû. Malbat û hevalên wî di merasîmek kevneşopiyê ya Ortodoks ya Ukrayna de li bajarê Boyarka ku 10 kîlometran dûrî Kiyeva paytext e xatira xwe ji wî xwestin. Ev dêra biçûk tijî behîçinan bû. Я не могла повірити, що я в своєму віці буду Ez bawer nakim ku di vî temenê xwe de ez beşdarî merasîma cenazeyê hevalekê xwe bim ku mixabin careke din min bi vî rengî dît. Ez bêjim gelek giring e ku mirov li vêrê amade bît û rêzê lê bigirît û wexera wî xêr bît. Dayik û bavê wî bi dirêjahiya demê merasimê li tenişta kurê xwe çok vedabûn û digirîn. Dayika wî Svitlana Lisenko dest bi serê kurê xwe tîna û berê xwe dida navçavên wî. Dema rondik bi ser alekên wê de dihatin. Дуже часто кажуть, що і- золота дитина. Bi rastî Danîk kurekî zêrîn bû. Ew gelekî aram û cirxweş bû. Ti carî tiştekî şaş yan xerab nedikir. Ew herdem kesekî baş bû. Ji ber ku tê bîra min ew bi zarokê min re mezin dibû. Desthilatdarên Ukrayna hejmara giştiya leşkerên di şerê Ukrayna de ku berî salekê dest pê kirî canê xwe ji dest dayne eşkere nekiriye. Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka.